Bavê min hindek kes kuştibûn. Ew jî bû egera zindankirina wî ya dayika min, birayê min û xalê min. Bav û birayê min di girtîgehê de mirin. Dayika min hêj di zindanê de dijît. Ez li vir ji dayik bûm û mezin bûme. Mîna hêj di zikê dayika xwe de bû demê sizaya mirinê ji bo dayik û bab û bira û xalê wê hat dayîn ji ber ku destê wan di mirina 27 kesan de bû. Bab û birayê wê birine cihê îdamkirinê lê dayika Mîna Şirîn Gula ji ber ku du canî bû nehate îdamkirin. Xewna min ew e ez digel dayika xwe ji vir derkevim û xwişk û birayên xwe bibînim. Mîna di girtîgehê de diçe dibistanê li navendeka perwerdekirinê. Ew digel zarokên jinên girtî dileyze. Wê got di hemû jiyana xwe de wê guhdarî çîrokên tirs û xemgîn kiriye. Dema hevpeyvîna wê digel Dengê Amerîka, wê berdewam digot ew dixwaze digel dayika xwe bêt azadkirin û got wê hîvî û awatên xwe hene. Min divêt ez gel dayika xwe biçime mal û bo doktoriyê bixwînim. Vica çima Mîna nikare ji zîndanê derkeve, dayika wê qebûl nake. Serok Eşref Xanî pêtiviya min bixeniqînit, berî min ji kiça min dûr bikit. Ji ber ku jiyana min ya li ser wê û ez çirkeyekê bêy wê najîm. Ez dê xwe kujim. Şirîn Gula dibêje jiyana kiça wê dê li dervey zîndanê kete metirsiyê de. Wê got wê du kurên din hene lê ne li wê û ne li xwişka xwe napirsin. Niha mîna ji ber tawaneka wê nekirî û digel pêşerojeka neronkirî di girtîgehê de dimîne.